Bi awayekî rast rast em ê berê xwe bidin pêşengeha heştemîn a Şehîd Herekol ya pirtûkan. Ji wê derê peyamnêrê me Şervan Mehmûd beşdarî bultena me dibe. Şervan dema te baş be çalakiyên heştemîn mihrîcana pirtûkan ya Şehîd Herekol çawa birêve diçe û cudabûna mihrecana heştan ji yên salên borî çi ne kerem bike? Belê Novîn, dema te hemû temaşevanên me xweş be. Jixwe îro di bin dirûşmeya ka em xwendinê bikin şêwazekî jiyanê, heştemîn pêşangeha pirtûkan a Şehîd Herekol li Hola Zana ya li bajarê Qamişlo pêk hat ango em bêjin dest pê kir. Jixwe di roja yekemîn ya îro de gelek axaftin hatin kirin. Piştî xuleyeke rêzgirtin axaftin ji xwe hatin kirin tê de pîrozbahî li ser lidarxistina pêşangehê hate kirin him jî behsa giringî û giringiya ku vê pêşangehê ku ev heşt sal in bê navber berbawayekî berdewam tevî hemû şert û mercên herêm tê re derbas dibe tê lidarxistin jî îsal ji xwe hêjaye gotinê ye ku îsal 54 weşanxaneyên pirtûkan tevlî pêşangeha pirtûkan bûne li kêlek ku 143 000 pirtûkên bi zimanên cuda ku ji wan 15 ji wan bi serenavên bi serenavên cuda di pêşangehê de hatin pêşandan. Ji xwe di roja yekemîn ango îro de pêşangeh ji saet 11 yê vê sibehê dest pê kir û heta niha jî bi awayekî serkeftî derbas dibe. Ji bo ku em agahiyên derbarê ji bo ku em agahiyên zêdetir di derbarê armancên lidarxistina pêşangehê nas bikin niha jî li gel min mêvanek heye ku ew jî Rêzdar Firyal Çûlî him hevseroka kantona hevseroka Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê her wekî din endama Komîteya Amadekar a heştemîn Pêşangeha Şehîd Herekol a Pirtûkan e. Birêz Firyal tu bi xêr hatî bultena me. Spas dikim hûn jî bi xêr hatine. Birêz Firyal ji xwe îro roja yekemîn bû ji vekirina pêşangeha pirtûkan a Şehîd Herekol. Em dixwazin vê yekê ji we bizanibin ji xwe hûn jî ji demjimêrên vê sibê û heta niha li vê derê amade bûne. Em dixwazin nas bikin rêveçûna pêşangehê îsal di roja xwe yekemîn de bi çi coşê hate vekirin, bi amadekariyên çawa û ji kengî ve bi agahiyên zêdetir em ji we jî nas bikin kerem bin. Di serî de spasiya Qenata Rojava dikim ser vê beşdarbûna wan yê ku gijdanê sibehê de ew jî bi me re alîkar in û şopînin vê pêşangehê. Niha wek komîteya amadekar ez karim hinekî nirxandin bikim ji ber ku ev nêzî sê mehan em kar û xebatê vê pêşangehê dikin. Pir zehmetî û zor jî bi me re derbas bûn lê li kêleka wê jî ji me re serkeftin bû ku îro di rojek wilo zehmetiyên Rojava têr derbas be pêşangeh li dar dikeve û ji xwe bi dewreya xwe heştemîn e bi serpereştiya Desteya Çandê ya Bakur Rojhilatî Sûrî û alîkariya Desteya Çandê ya Cezîrê di bin dirûşmeya kamê xwendinê bikin şêwayekî jiyanê ji ber ew xuyayî ye ku pêşangeha giyayê asta heştemîn jî pir giring e ji me re ku îsal li dar neketa wê him dûrketin ji bo xwendinê çêbiba him bibû bernameyekî esasî di nava gel de ew çalakiyên taybet ji bo gel ev pêşangeh salane li dar dikeve. Niha weke komîte amadekar haziriya wê ji bo heşt roja kiriye. Îro dest pê dike heya roja 22 wê heyvên. Rojane jî ev serdan dibin him wek program di nava sazî û dezgehê me rêveberiya xwe ser program dayî me wê rojane serdan bibin gorî wê jî vekirî dimîne ji danê sibehê heya heştê êvarî vekirî dimîne. Sibehê heya danê nîvro jî serdan û saziyê me tên yan jî ew mamostê me dibistana û şagirt û zanîngehê Rojava cûr be cûr kêleka wê jî bernameyê me danê êvarî hey semînerin him panêlin em haziriya ji bo nedwa hîwariyê rastî kirin ew nedwe jî wê nîqaşin pir berfire tê dibibin ji ber ew pêşangehê ku salê borî derbas bûn helbet zor û zehmetî helbet hinek şaştî helbet hinek kêmasî wê hebin ew ya tê nîqaş bibin bibin biryarin ji bo salê yanî bê de ji bo nehemîn pêşangeha Şehîd Herekol. Îro em dibêjin heştemîn em haziriya xwe ji bo nehemî jî dikin. Ji me re ew bernameyê ê danê êvarî giringiya ênî herî mezin ji ber semîneran. Semîner jî mêvanê me rûmetê hene. Mêvanê rûmetê rastî me pir mêvan îyad kiribûn cê rewşa wan ewlehiyê zor û zehmetiyê û wan dikişandin ji bo rewşa xwe. Nikarîbûn, derfetê wan nîne ku derbasî Rojava bibin. Lê hewla ku me da em hinekê mêvanê xwe Merwan Berekat ji Efrînê derbas bikin. Arşek Baravî ji bajarê Amûdê ye. Her wiha li kêleka programê semînera yan panela jî beşê herî dawî yê hunerî ye. Bi muzîka orkestran, bi muzîkên cuda bi cuda ferdî li tê li darxistin. Di nava van heşt roja de pir ew tê tensîqkirin di nav me û Ifqa ew weşanxaneyê ku beşdar bûn, 54 weşanxaneyên ku beşdar bûne bi pirtûkê xwe hejmarên zêde bi hemî zimanê xwe giringiya ku danî vê pêşengehê hemî weşanxane bûne alîkar îro bi me re ku ev pêşengeh ji me re bibe serkeftina ku a ku em dixwazin rastiyê. Birêz Firyal ez dixwazim vê jî bi rengekî kurtayî bersiva we ji pirsa xwe nas bikim. Niha ferq û cudahiya Pêşangehê ya heştemîn ji salên derbasbûyî bi xwe çi ye? Ji xwe behs îro me nav şopandina me ji roja yekemîn jî gelek kesa gotin ku bi zimanê pirtûkên bi zimanên kurdî nivîsa bi zimanê kurdî îsal ji hemû salên derbasbûyî zêdetir bûye. Hûn di nerîna we de ev bi xwe jî sedema wê çi ye yanî? Niha îro wek îhsa hat çêkirin, pirtûkên bi zimanê kurdî taybet 45 ji sedî ne tiştekî hesan e. Rastiyeke ku miletê me giyana asta pêşketinê bi û rehetî û azadiya ku gihanê jî diyar e ku îro nisbeya 45 ji sedî bi zimanê xwe, bi peynûza xwe, bi tîpên kurdî û zêrîn tê nivîsandin. Ji me re îro cudahiya wê ji bo salên borî pir cudahiye bûn. Tevlî zor û zehmetiyan, tevlî dolpêçkirina dewletan derdorê me ku îro zehmetiyan ji me re derdixin ji bo ev çalakiya me bi ser nekeve, ji me re ev serkeftinek bû. Yan a esasî îro em dibêjin rojek tije mêvan û serdan û alîkarî bû. Rastî bi hemî beşên xwe, bi hemî kesayetên ku beşdar bûn. Heta kirînan pirtûkan ji hemî saziyan, ji hemî weşanxaneyan jî bû. Belê Birêz Firyad Çûlî, endama Komîteya Medekar a Heştemîn Pêşangah Şehîd Herokul her wekî din Hevseroka Desteya Çandeya Kantona Cizîrê gelek spas ji bo beşdarbûna te ji bultena me re. Spas ji bo we jî. Belê Novîn ji xwe wekî agahiyên xwe mêvana me jî gel me par kir parve kir ji xwe heştemîn mehrecana Şehîd Herekol dê ji îro heta heft roj din wate bi awayekî giştî heşt rojan li ser asta heşt rojan li baj li hola zana ya li bajarê Qamişlo dewam bike. Ji xwe ji kêliyên vê sibê wekî wê diyar kir û heta niha di roja yekemîn de ser ser serdaneke pir mezin ji bo xelkê herêmê her wekî din kesayetên rewşenbîr û nivîskar û her wekî din tevlî pêşangehê bûne û di nava nirxandinên ku bi rastî hatin kirin jî hemû jî li darxistina pêşangeha Şehîd Herekol di heştemîn sal sala xwe de bi rengekî serkeftî û pîroz nirxandin çimkî herêm di gelek rewşar derbas dibe û pêwistî bi çalakî û pêşangehên wêjeyî jî heye çimkî di vê demê de ji bo belavkirina çanda xwendinê, ji bo belavkirina hezkirina xwendinê di nav civaka Herêma Bakurê Sûrî ku piştî şoreşa Rojavayê Kurdistanê gelek serkeftinên mezin di vî alî de bi xwe re avêtin, lewma bi va çalakiyan armanc dikin ku xebatên hîn mezintir, hîn berfirehtir jî ji bo wêjevan, nivîskar û her kesên dildar û hezkiriyên xwendinê cihê hêjayî dîtinê ye. Belê gelek spas peyamnêrê me Şervan Mehmûd ji nava heştemîn pêşengeha pirtûkan a Herekol tu beşdarî bultenê bû. Spas ji bo te û mêvan a bi we re amade.